Du gencên bajarê Duhokê di mawê qedexeya hatoçûya hawlatiyan ji ber berbelavbûna vayrûsê koronayê rabûyne bi dirustkirina holeka werzişî ku gişt amîre û pêdawîstiyên evê holê bi destên xwe dirist kirîne û kerestên destpêkî ji çîmento, asin û dar û kinif û zincîran pêk hatiye. Destpêkê bo ev kerentîne yanî vayrûs hat cih hemî hatine girtin. Ema destpêkê zira min li ser temrîna bû û me seh kir bo cîhaza ku bi xwe çîn cîhaza li bîne malê. Cîhaz nema wekî qeyraneke çêbûbû. Û min got hevala xwe em dê bi xwe yanî darî qaekê çêkên eger tu harîkar bî gel min. Got bila ez jî hez dikim. Qiyaset xwe hemî me dirist welgirtin û em çû me dar îno û hemî birxî û tişt û me dest pê kir. Zir meşmêje hebû. Bes ba dem nebû em kar ser bikeyn. Demê bûye men'û û kerentîn û eve em mayîne di mal dixwe ve rastî me neşiya betalî. Me jî dest bi pizra xwe kir kar ser bikeyn û rastî encamekî baş me bi dest xwe în ve îna. Her wesa ev her du gence dibêjin qedexeya hatoçoyê me qazanceka baş lê kiriye û her demê qedexeya derve bihête ragihandin em dê karekê baştir encam deyn da ku demê me bi perwe neçîtin. Taban dê kar master jê nekirin û dê gelek cihêl jî çav me çav mekin ku her kara bikin û tiştê baş pêşkêş kin. Yanî cihêlê me rastî dest bi çi kara naketin, çê dibît geleka hizrê can hebin. Belê pa dest bi çi kara nakin çi ku çi de'miş layên dî ve bûnayê de kirin. Xwedê ez bi xwe yanî ji biçîkatiya re ez yanî heza min a li ser va tişta heye yanî darî û tiştê wisa û hemî tişt yanî wezn û qiyasê dirist min yanî fikra min bi xwe de hebûn ku ez îstîmal kim ne ku hema min ji dev xwe înayîne. Li destpêka qedexeya hatoçoya hawlatiyan de gelek kesan çi kar û dahênan nekirin û û bi tenê tûşî kêşên xêzanî û civakî bûn. Lê evan her du gencan bi tenê bi 300 dolarên Emrîkî holeka werzişî dirust kir û bo kes û karên xwe selmand ku şiyanên baş ewan hene. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.